Belê li dor vê mijarê ku rêja ya koç û koçberên Tirkiyê berev Ewropayê taybet welatê Elmanyê gelek zêde bûye ku ta geştiya wî radey beriya Efxanistanê ye. Dor vî mijarê me mêvanek heye ji Stenbolê Fatma Yavuz mafnas û lêkoler destpêkê berêz Yavuz tu gelekî bi xêr hatî. Dîf amar û jimarên dawiyê ku rêjeya koç û koçberên Tirk berev welatên Ewropayê taybet Elmanyayê gelek gelek zêde bûye. Gelo sedem çi ne xelkê Tirkiyeyê, welatiyên Tirkiyeyê koç dikin bo Ewropayê? Bi ya me sedemê bingehîn kêmbûna demokrasî û serdestiya mafnasî ye. Mixabin li welatê me bi milyonan kes xemgîn in, nikarin debara mala xwe bikin, azadî kêm in, fişar hene, hest bi fişarê dikin. Pêwîstiya wan bi rewşeke demokratîk heye. Divê yasa bi awayekî baş were cîbicîkirin û mirov bikaribin ku jiyana xwe bibînin. Dema li derve meriv temaşe dike dibe dibe ku hinek kes bê pirsgirêkin lê em dibînin ew dilgiran in ji jiyana wan gumana wan heye ditirsin nizanin çi bikin di warê aborî de ewlekariyê de Mixabin dilgariyên dilgiraniyên wan wiha hene ji bo xwe rizgar bikin diçin. Bi nêrîna min beriya 20 salan kar karkerên ku diçûn Almanyayê ne wek wan a niha pizîşk diçin kesin doktorayê xwe wergirtine ew diçin endezyar diçin kesên ku pêşketî Kesên xwenda diçin. Gelo ev kes çima diçin? Kesên wiha çima welatê xwe bi cih dêlin xizmeta vê derê nakin û diçin wê derê jî ji sifrê dest pê dikin. Li wê derê tiştek jî amade nîne. Jiyanekî pir zehmet li pêş wan e. Neçarin ji nû ve dest pê bikin. Lê em dibêjin li vê derê azadî kêm e, demokrasî kêm e, ji ber ji ber vê diçin. زۆر باشە بەڕێز فاتمانی لە ماوەی ڕابردووە بەپێی بەدواداچوون و ڕاپۆرتەکان ئاماژە بەوە کراوە کە ژمارەیەکی زۆر لە پزیشکانی تورکیا وڵاتی خۆیان جێدێڵن و ڕوودەکەنە وڵاتانی دیکە ئەگەر دۆخەکە بۆ خەڵکی ئاسایی بۆ هاوڵاتیانی ئاسایی تورکیا کێشەی هەڵاوسان کێشەی قەیرانی ئابووری هەبێت چی وا لە پزیشکان لە خاوەن پیشە تایبەتە بەرزەکان دەکات کە ئەوانیش وڵاتی خۆیان جێبهێڵن؟ Belê. Mercên kar li Tirkiyê pir zehmet e. Taybet yên pizîşkan, yên Karmendên tenduristiyê pir zehmet bûne, hinek metirsiya jiyanê li ser wan hene, êriş li ser wan hene. Li gel vê jî dewlet zêde xwedî li wan dernakeve. Zêdetir dikare bergiriyan pêş bixe, hinek biryaran bigire. Şûna vê dibêjin Diçin bila biçin. Eger nêzîkatiyekî wiha dema rû dide ev jî li ser wan li ser derûniya wan karîgerî dike li ser vê tundiyê dema dema hincetekî nebînin dema pêwîstiyekî nebe eva em dibînin gelek aliyan de Rêjeya xwekuştinê jî hene û dixwazin nirxê wan bê dîtin, dixwazin perwerdeya wan, keda wan were dîtin. Xwendina tip, ez wergirtina ezmûnê karekî hêsan nîne. Bi nêrîna min dixeyidin û diçin. Baş e. Berêz Yavuz te gelek amajeyan ku gerek bi wî rexî ve bir ku sedemên koçkirinê yên siyasî ne. Baş e ji destpêka serketina Serokkomarê Tirkiyê ta niha sê cara rêjeya ya faîdeyê ya faîzê hatiye zêdekirin ta pêş çend rojeka geştê 25 ji sedî. Sedemên aborî gelek ew ew nebûne eger ku. Ev rêjeye hemî berev zêdebûnê ve biştin berev Ewropayê ve. Belê sedemên aborî jî hene lê ez dibêjim xala sereke ne ew e. Ji ber ku kesên ku diçin ez wan re diaxivim dibêjin cihê ku çûne jî rewşa wan ne baş e. Hinek ezmûna wan nayê qebûlkirin, neçar dimînin ji sifrê dest pê bikin. Li wê derê jî jiyanekî pir hêsan li benda wan nîne. Bi awayekî baş nayên pêşwazîkirin. Ez dibêjim eger sedem aborî bana ev tişt nedigirtin ber çavê xwe. Ez dibêjim xala sereke aborî nîne, zêdetir rewşa siyasî ye. Zêdetir siyasete ku tê meşandin. Mixabin rewşa ku siyasî heye mirovan bê henase dihêle. Aborî jî li ser vê wek xalekî zêde tê binavkirin. Eger rewşekî azadî û demokrasî hebûya û pirsgirêkên aborî jî hebana çûn çûn ewqas zêde nedibû. Baş e. Kewate بە پێی یانی بۆچوونی ئێوە ئەوەی کە لە تورکیا دەیبینن چاوەڕێ دەکەن کە کۆچ زیاتر بێ یانی کۆچبەری تورکی زیاتر بن بەرەو وڵاتانی ئەوروپا و بە تایبەت ئەڵمانیا یاخود کەم دەبێتەوە؟ Ez dibêjim her biçe dê zêdetir bibe lê Ewropa jî vê dibîne hine astengiyan derdixe ji ber vê dibe ku hinek kêmbûn hebe ji ber ku bergiriyên Ewropa hene vîze pir zehmet tê wergirtin ji welatên Ewropa. Hinek astengên nû hatine ji ber vê dibe ku hinek astengî hebin. Hinek dibêjin eger bi rêyên yasayî bikaribin biçin dê biçin. Dibe ku ev hinek wan bide rawestandin. Lê tiştekî xemgîn jî heye. Hinek jî hene dibêjin hema mirinê jî digirin ber çavê xwe û diçin. Ew ew dê berdewam bin ji ber ku dibêjin em bimînin jî metirsî li ser me heye. Lê kesên pêşketî kesên ku ji ber sedemê aboriyê diçin ji bergiriyên vîzeyê dibe ku çûna wan were astengkirin. Ev dê asteng be. Belê berêz Fatma Yavuz, mafnas û lêkoler ji Stenbolê gelekî spas bo van rûnkirina. Dest xweş.